Ya wellehî camêran xweş çêkiriye. Ez behsa şaredariya Îdirê dikim. Helal be ji dûn îmana wan re ê ku çêkirî li meydana Îdirê kelhe û nivîsa Ehmedê Xanî, Mûsa Ender, Feqiyê Teyran û Mehmet Uzun danîne. Ez têm dest û çavê wan ê ku ev fikir kiriye bû surprîzek gelek gelek xweş. Mala wan ava. Hûn pişt min dibînin. Ehmedê Xanî di huzûra me de li me dinêre bi gotinên xwe ên xweş ê ku dibêje Ez mame di hikmeta Xwedê de, kurmanc di dewleta dinê de. Aya bi çi wechî mane mehrûm, bil cumle ji bo çi bûne mehkûm? Bi van gotinên xweş ji Îdira delal we silav dikim, mînin di nav xweşiyê de.